Cemîl Bayik Hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK ragihand Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya pêkulê dike demografiya Bakurê Kurdistanê biguherît û koçberên Erebên Sûriya li bajarên Kurdî yên Bakurê Kurdistanê binecih biket. Bi wê çendê jî hêrişan dikete ser Kurdên wê parça Kurdistanê da ku bajêr û gundên xwe berden û paşê Ereban li şîna wan binecih biket ku ramana vê jî encamdana komkujiyê ye li dijî gelê Kurd. Bayik di gotareka xwe ya roja pêncşembî de ku li rojnama Yenî Ozgur Polîtîka hatiye belavkirin dibêjît, Divêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hizbên Başûrê Kurdistanê hişdariyê bidene deselata AKP'ê û divêt Partiya Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê û Bizava Goran, Komal, Yekgirtûya Îslamî û hizbên diyên Başûr Li dijî binecihkirina Erebên Sûriya li Bakurê Kurdistanê rawestin û divê te bêjine Tirkiye ku ev e ne bi tenê hêriş e bo ser Bakur, belku hêriş e li dijî hemî gelê Kurd.